Li çendîn cihên Kurdistan û Îranê de xelk hate ser şeqaman. Li sêyemîn salvegera şehîdbûna Jînayê de li demjimêrên şevê 25 Sermananê, tevî zêdebûna pirsgirêkên înternetî hinek girte vîdyo ji aliyê xelkê ve hatine belavkirin ku didin xuya li Kiyanmehra Kerecê de jinên azadîxwah rijiyane ser şeqaman û daxwaza tevlîbûna xelkê bi xwenîşandanan kirine. Herwisa bajarê Sine, Seqiz û Kirmaşanê de hêzên ewlehiyên rejîmê bajar milîtarîze kirine, lê li bajarê Seqizê de xelk rijiyane ser şeqaman û dijî rejîmê dirûşm dane. Li taxa Sadiqiye ya bajarê Tehranê de xwenîşandan bi dirûşma Bimre Xamineyî bi beşdariya berçav a jinan birêve çûye. Li bajarê Quds a ser bi bajarê Tehranê de hêzên întizamî yên rejîmê êrîş kirine. Ser xwenîşanderan lê xelk li hember wan sekinîne û ew kutane û neçar birevîne kirin. Li bajarê Şîrazê de jî li navbera hêzên serkutker ên întizamî û xelkê xwenîşander li pişt kela Kerîm Xan levdan û alozî çêbûye. Li bajarê Tewrêzê de bi dirûşma Bimre Xamineyî şeqama Mehellatî ji aliyê xelkê ve hate daxistin. Pêka dawî raporan, hejmara xwenîşanderan dem bi dem li çendin taxên bajarê Tehran û Kerecê bi taybet Goherdeştê zêde dibin. Li hinek taxên bajarê Tehranê de jî rewş ewlehî ye. بی شرف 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 چرا میزنی بی شرف چرا میزنی بی شرف حسن بزن نمیدونم چی شد چی شد دماغ یارو بی شرف بلند شو.